êrişa Ronaldoyê. Dibînim ku xwebê min xelas kiriye. Niha ez yedim peyda bikim. Baya hatin, xelas bûne. Erê lêka Fantayîro? Tilvê çi kezderini? Fantayîr li hundir e. Flash, here û pirêrake. Hadi lez bike. Hey, li benda min bisekinin. Ha? Ev Fantahîro ev waya tê. Hadi acele bike. Fantahîro. Asê bûye. Ahmak. Hey ev çi dibe? Xwe bavêje. Haydi. Çavên wî, çavên wî bigere. Korum. Hindik mabû ku min ji bîr dikir korum. Tu ji vê qesrî qet dernekevî. Ne bisaxî. Fantahîro. Na. Min bibore. Korum. Divê em vegerin. Ez ê bi tenê herim. Em nikarin şahê xwe dîsan bavêjin nav xeterê. Lê Ronaldo ji kerema xwe. Karê min ez Fantahîro rozgar bikim. Yan em ê ji vê kabusê bi hev re xilas bin yan jî qet heger ku xilasiya me hebe wê demê her tişt baştir bibe. Hay şixwe hebe Ronaldo. Haydi bêgirtin. Fantayîro bisekine negire. Ew kî ye? Ez im prenses. Giyayê daxwazan. Tu min nas kir. Eger tu pêlên min bixwî daxwazên te tenê cî. Baş e lê tu li vir çi dikî? Ka bisekine ez jî aliyê te bikim ha. Te dît ez çi qas bi kerê te Ji têm. neqete ev qesr pir xeternak e. Rast e, xeternak e. Lê li ber tiştên ku ji bo amade kiriye, xeteriya qesrê ne tişteke prensesa piçûk. Evê bibe qehremaniya davê avê keske. Du sir hene derheqê paşeroja te da prensesa Fantagîro. Yek ji tu yê çiqas bijî û ya din jî tu yê çiqas zû bê kuştin. Ew dengê çi bu Fantayîro? Ez li virim. Em ê ji vê derê xelas bibin. Deng ji derve tê. Binêre ji ezman cotek çav heye. Çi li asîmana? Hişyar be. Li vir bisekine û xwe tev nede. Kê bikeve qesra min êdî ji dernakeve qet. Em ê bibînin. Yan jî tu yê nebînî. Heger ez çavê te bigirim. Çi? Perdeyê kusan nikare sehramı biparize? Tu pir zîrekî pîresera? Ha, kudan da bu? Çi? Tu nikare di nav qesra min da xwe veşerî Fantagîro. Ez ê te bibînim. Tu ya dizanî ez ê te bibînim. Hey, Tamam me xwe jê wenda kir. ez êdî jê natirsim. Bi saya baranê gelek pêlên min çêbûn. Tu nadikarî gelek daxwazin bikî. Çêtir e em yek ji pelên te bi kar bînin. Te bişînin ciyekî ewletir. Nabe, ez nikarim daxwazên xwe bi cih bînim niha çi me re jî lazim e. Divê em korum vegirin bidin ajalê pîroz. Ev qedera min e. Aşîtiya şahîtiyên me bi vê girêdayî ye û ez son dixwim ku ez ê vê yekê bikim. Çima tu yek ji pêlên min nagirî û daxwaz nakî te korum bi azad kire? Ev bi kêr ney. Korum niha bi sehra pêrasêra reş tê parastin. Em ê çareyekî din bifikirin. Yani ez nikarim alîkariya te bikim. Ez despirayî te me. Ev çi bû? Şeytanokeka presêra reş e. Ev bê zirarin lê pir nerehetin. û belan e. Eger yek ji wan pêlên min bixwe wê gavê min ji avirin wê şeytanokê hes nekir. Here ji vira mişkê pîs. Te digot vana bêzerarin? Erê, lê heta ku bi setan nekî jin hev û hêrs nebin. Min got herin ji vira.
لبالي وحتى كنا بن جناوارن پر مازن Canavarên mezin derdikevin ji vira. Canavarên mezin tiştên çawan e? و یک شپیلن من خوار و داخوازا وی پیک هات برهوه امینه ها چه بکن؟ پیلکا من دخوازه فانتایی رو؟ Em wan beredayî serf nekin. Em xwe veşêrin. Baş e, ew xapiya. Zîde carna dibin felaketên mezin. Diçin de ver, diçin de Wê ver. em herin korin bibînin û ji vê derê derkevin. Divê rêyek hebe ku ez têkevim nav qesrê. Ew jî dixwazin ku ez herim hundur. Baş e, ez şerê te qebûl dikim. Ez naxwazim avê da kurtînim. Ez xwazim şerm bikim. Ez xwazim şerm bikim. Tu dibêje qey tu bi avê zora şahê danayê bibê. Bi navê evîna min û Fantahîro. Tu yê nikarî bi vê şûrê destê min derxînî. Tu şervanekî pir başî. Ji bo min şeref e ku ez li te lîsta te şer dikim. Şerefe? Ma tu dibêje qey? Hey, tu zîrektirin şervanî li welatê tu ane. Li xwe te be. Ev çi ye? Çi dibe? Ev çi canavara? Çi bû? Dayê tiştek nedîtiye Pepuko. Du serê serêkî baştirin. Min canavarê tu serê qet nedîtî bû. Ah!